Eve xanima Lîsa Vogel e ku zêda wê Katolîk e. Ew xelka naverasta Michigan e û li vêrê wêneyan digire. Bi rêka girtina wêneyan bala wê kişande ser dînê Îslamê. Pişt re ayîna xwe guhorî û dest bi çêkirina cilûbergan kir ku li bazaran bi dest nedikeftin. Li vêrê ew cilûbergên kêrî afretên misilman tên nedihatin çêkirin. Lîsayê berhemê xwe li gel marka Vrona têkel kir. Ew cilûbergên ku kêr jinên hîcab tên, ku weblagnivîs dibêjinê zerq û berqên diyar. Ji bo berhemê meha 5 em dê vê xutbê wêneyan bigirîn. Ew ê dukanek li Florîda vekir. Piştî bazarekî mezin pê hesha ku berhemê wê baş e, hingê kire mexzen. Ew jî bazarê herê mezin û kevn û binavûdeng Macy's ya Amerîka ye, ku marka Vrona li ser sayta xwe difiroşit. Hindek afret hinek wek min in û wek min cilan li ber dikin û nûneratiya Macy's dikin. Lê belê her kesek li ser vê mijarê ne yek ra ye. Wekî wê jina li Îranê destmala xwe rakir û hate bendkirin. Yan jî jinên Sûrî ku destmal û burkeyên xwe sotin piştî têkçûna DAIŞ'ê. Hindek kesan li ser malperê Twitterê daxwaza boykotê kirîne û dibêjin Macy's piştgiriya bindestkirina mafê jinan dike. Lê xanima Lîsa dibêjit ew xizmeta jinên ku dixwazin xwe sitar bikin dikit. Ew tiştên li Rojhilata Navîn diqewimin çi peywendî li gel karê min nînin. Ez bes cûrekê cilûbergan difiroşim. Ev jî derfeteka aborî ye bo bazarê Macy's ku li du salên borî de 100 bazarên xwe daxistin. Bi giştî xelk nêzîkî 250 milyon dolaran li cilûbergên misilmanan xerc dikin. Lê ev mijare bo jinên ku li Îranê perwerde bûne hestiyar e. Bi taybetî bo çalakvana mafê afretan xanima Perwane Huseynî. It is ignorant. Li hindek welatin cîhanê wateyeka dî li ser zanîna hicabê heye. Xanima Huseynî dibêjit pêwîst e Macy's helwêst hebe li beramber sepandina hicabê. Lê Macy's neviya li ser vî babetî li gel dengê Amerîka baxivit. Xanima Lîsa Vogel dibêjit ew ê çi bername nînin dest ji projeya xwe berdit ji ber rexnegiran. Lê merema wê ew e ku projeya xwe berfirhetir bike ji bo bazarên din jî.